Navê min Zênûre ye. Ez di vî xanî de hatime dinyayê, di vî xanî de zewicî me û 65 sal emrê min e ez hê di vî malê de me, hê xaniyê min degiş nebûye. Eva him mala bavê min bû, him jî mala mêrê min bû. Di vira de zewicîm. Zarokên min li Agirî bûn. Bavê wan li wir îş dikir. Em me mala xwe di vira Agirî îşî wî li wir bû. Zaten min bavê xwe nedî ku ez bikem bin bandora bavê xwe. Diya min jî qet qarşî jiyana min nedibû. Yanî jiyanek serbixwe xweş ez tê de bûm. Xwişkê min birayê min tune bû. Ez tenê ji bavê xwe yek bûm. Ez zara bavê xwe yê ewil bûme, bavê min miriye. Wekî din xwişk birayê min tiştekî min tune bû. Hema ez tenê bûm lema ez sa serbest bûm. Aileyê zaf ji bavê min hez kiribû. Yanî bi qala wî dikin aha însanekî baş bûye, aha temîz bûye zaf jê hez kirine. Piştî ku ew wefat kir mir ew hezkirina wî dane min. Ez qet min tu sixintî nekişanda. Ev hemdê xwe mezin bûm. Hema daîm sixintiya tinebûna diyê ya bavê ya birê ew zaf bû li ser me. Ew bandorekî mezin li ser min hişt. Mesela min dinihêrî diyê xelkê hene, bavê wan hene, birayê wan hene çin tên. Hezkirinekî baş qet di nav wan de heye. Min ew nedîtibû. Min apê xwe didî, cenapa xwe didî. Min kurapê bavê xwe dîtin, min evan tiştana ji min re sixintî bûn. Yanî ne ku sixintiya aîlê ji min re hebû. Em zar bûn, li mêrga bûn, li çola bûn, li çiya bûn. Dilê me ku bixwesta me li wir dileyîst. Me ji xwe re axaniyê, heriyê bi kevira çêdikirin. Îcar em çar pênc qîz bûn. Em diçûn van jorê gund me li wir dileyîst. Yanî me nizanibû. Alemekî xweş bû em tê de bûn. Dilim bixwesta evan şeş heft gundê rêzê tev malxalana min in. Ez diçûm nav wan ha. Ez li wir aciz bûm ez dihatim nav malbavana xwe. Em li hespa siyar dibûn. Em diçûn ber pez, ber berxa me çolê dileyîst. Jiyana me wî çax wisa bû. Jiyana wî çaxê jiya niha xweştir bû. Însanê niha televîzyon, telefon, radyo tune be tiştekî nizanin. Wî çaxê em temam bi aqilê xwe, bi jiyana xwe ya roj bi roj çi biya em bi wê mezin dibûn. Heta em bûn deh sal ku wî çaxê qîz dibûne heft heşt nedihîştin derên derva. Kurmanca seqîzê xwe vedişartin. Yan jî ya min wisa nebû. Ez diçûm şehra jî, ez diçûm nav malxalana xwe. Mala bavê diya min beg in. Mala bavê min şêx in. Ama ne şêxê ku sa zarokê xwe veşêrin, pêşî kesî nedin, serçavê wan qapat kin ne ji wan şêxa bûn. Yanî şêxê demolqrat bûn. Her tişt zanibûn. Xanî hema min heyata min çi ye wî ji min re dibêje. Ey zane min çi diye ew zane min çi diye. Erê wele. Zaf tişt vî xanî de hebûn. Diya min tê de bû, mala bavê min tê de bû, piçûk taya min tê de bû. Li vira basamax hebûn em tê re peya dibûn. Ez rokê ji wir de ketim serê min şikest. Diya min zaf giriya ew tiştê ne bîra min. Dema zarotiya min de eva xaniya aha ortaxê hemû derdê min e. Ez dibêm qey însaneke di vir de elcer. Ez her me ku werim ez ku neyim vî xanî bîna min dernayê. Temamê heyata min di vir de çi ye lê. Ku wextê ez têm vî xanî ji min we çi ye di nava cinetê de. Ewel. Yan xanî xweş be ne xweş be qet dewa min nîne. Tenê hema ewqa bîna min tê de. Razana wan, xebata wan, ciyê wan ku aha dibû esir ser wê balkonê paqiş dikirin, radixistin me li wir çay may dixwar em rûdiniştin heta dereng. Ez me ez dewar dihat paşê em radibûn û Sema li vê odê radiza, ciyê wî li vira bû ew xwişk mişkê xwe. Sibana hevek dereng rabiya ez diçûm yanî min îla organ kaş kira gaz kira ne ew tenê zarix teva. Min şad bûm bi wan re, min gazî wan dikir, min wan baş dikir, hemêz dikir heta wan ez xew radikir. 14 salî bûm zewicîm. Di 15 şanzdeh de zarokê min çêbûn. Û çax gel hinek tune bû. Kesk sor zer jî tune bû. Em bê me li xwe kir. Hema kincekî didûtin semeda dikirin me hildidan dibirin. Yanî tu bêjî bûktiya wî çaxê mîna ya niha xweş bû, bi çalxî bû, bi dawet bû tune bû. Êvarê destê bûkê hene dikirin hildidan diçûn. Ew bû. Bi Xwedê hema ji min re mîna xewnekî bû. Yanî min nizanibû ez bûk im, min nizanibû ez jin im, min nizanibû ez çi me. Ez hema hesab xwe dê qîstiya xwe di nav wan de mînanê hewa bûm. Yanî kesî ji min re nedigot. Dewî çaxê bûka devê xwe digirtin, devê xwe girêdan min wan tiştan nedît. Nawele. Ez serbest bûm yanî. Wextê ku piştî zarok wan çêbû hevekî giranekî kete ser min. Êdî min zanibû ku ez îro barekî me heye. Xir yanî însan çiqas jî hur be ku bû xweyê zarê miheqeq tişkî yanî. Pêş heta zarê min çênebûn min nizanibû ku ez ewî çi me ez çi me. Ewel. Zarokê min ya mezin navê wî Selva bû. Xezûrê min çûbû Iraqê lewra cih Berzanî ku disekinî navê qîzê wan hebûn. Yusra, Selva, evana ku ji Iraqê dihat îja zarê me çêbû navê wan zarê me dikir. Paşê piştî Selvayê wefa çêbû kurê min ê mezin. Piştî wefa Sema çêbû. Piştî Sema çar sal şûnda qîzekî min Nihal Binal Xêmêra ye navê wî Nihal e ew çêbû. Peyvika lawkê min ê piçûk navê wî Fecrî ye ew çêbû. Paşê Mizgîn çêbû. Mizgîn wextê Sema ku hat girtinê piştî ku Sema girtin birin girtingehê çar mehe piştî paşê Mizgîn hate dinyayê. Mûça got ez ê navê koda Semayê lê kim. Sema got na hevala Mizgîn qehremanekî mezin e got navê Mizgînê lê ke. Navê wî Sema danî Mizgîn. Piştî ku ez çûm mala xezrê xwe ji dora da yanî min sixintî ji wan jî nedî. Jintiya min a mezin metan bû ji bavê min hez dikir qe ew qarşî min nedibû. Tiyanê min jî temam zaten ku rapê bavê min bûn zaf ji min hez dikirin. Min tu sixintî di mala xezrê xwe de jî nekişand. Ez hêrs bûma hê ev wan re dixeydî. Wele. Qet me eciz nedikir. Erê wele. Yanî min çi bigota nedigot na. Min îş bikiran de digot filan kes bûka wî îş nekir niza çi bû. Mêrê xwe re îş nekir niza kê re. Min bikira nekira biçûma bihatama tu sorna min tune bû. Qet ew ê nehêşandim yanî. Erê wele. A mînan sed heb mêr di malekî de rûnişta ku bihatanan tedî rûnişta gazî min dikir digot were vira rûnê tu li ku yî tu çima nayî vira. Ez çûm nav wan eynî mîna niha nav partiyê çar jin serbest in ew sal cihê wî serbest bû. Mala bavê min kitabê kurdî Mela Evdirehman Dore de hebû. Ew jî yanî tarîqekî wî mezin hebû. Wê çaxê ez şeş heft salî bûm kitabê wî bi kurdî derdiketin. Mala bavê min tanî dixandin, me dînemîş dikirin. Ew wextê wan kitaba dixandin etkiya wan zaf li min çêdibû. Ez daîm li kêleka apê xwe rûdiniştim ewî çiqa dixand min dînemîş dikir. Zaf etkiya wan kitaba li min çêdibû. Paşê jî ez ku çûm mala xezûrê xwe, xezûrê min diçû nav Berzanî çar sal, pênc sal nedihat. Di wir de êdî xebatê wî çi bûn em nizanin. Ku dihat yanî cilî wî yê kurdî bûn, xebetanî wî yê kurdî bûn, rûdinişt tarîqê wan a diku ewî zaf bandora wî ser me çêdibû. Me zanibû ku em kurd in, em bindest in, eskeriyê ditirsin, ji hikûmatê ditirsin. Yanî eskerek bihata gund her kesî xwe vedişart. Nikaribûn derketana xebat. Van tişta me tev û çaxê zanibû. Ji ku sema piştî hate girtîgehê min re mektûb dinivîsî hîç kir ku tu diya min bû te me aha xwe yê kir me hêsin kir me xwe nas kir. Wî çaxê Leyla Qasim ku xwe xeniqandibûn ku hikûmatê xeniqand, îcar tîşortê wan derketibûn resmî li ser bû. Wextê derba Kenan Evren de û çax kesî nikaribû bigota ez Kurd im. Bavê Sema wî çaxê dişand wana tanî hevalê wî jî hebûn ji xwe re ji tanî ji wan re ji tanî li xwe dikir bi wî tîşortê dikir. Apê Semayê jî apê Hec Hisên hebû ew. Sema aha Qasim Hemze ana diçû tezeyît ku kulê navê Semayê danîbû Leyla Qasim. Yanî Sema ji piçûktiya xwe de jiyanekî wî xerîb hebû mîna nizaran hebû. Hereketekî başqe tê de hebû. Evet.